ڤۆڵتێرە باژارê dîrokiya Tucson mînakeka ciwan ya binsaziya hevbeşên roman, etruskan û serdemên avî ne. Heta piştras bikên dîrok nahête bezirkirin, ew bajar bi hemî teknolojiya wênekirinê piştî karekî zehmet hatiye nexşkirin. Also es wurde die ganze Stadt erfasst. وێنەیên bajarok hemî hatîne girtin ji ber mekarî gelek cûreyên teknolojiya bikarbînin. Firokên bêfirokvan û skaner vêca çi pirsgirêkên mezin nebûn. Mekarî wan zanyariyan lêgel zanyariyên coğrafî bikarbînin heta ku bajarok pêwendiyên fîzîkî hebe. Encama wê ravekirinek pir rastîn ya dîroka 3000 salî ya bajara. مدیلا 3D me çêkirî ne tenê agahiyên grafîkî dişîne, lê her wiha hemî agahiyên pêwîst ji bo proseyek bêhtir a agahiyan. Wek madeyên wênegirtinê, statûya wan, navaroka çandî û dîrokî, şêweyê avakirinê û hin tiştên din. Armanca vî karî ew e belgeyên mayîn de bû kesên bixwazin bajarî di demê xwe ya dîrokî de bibînin. Aus diesen exzessiv gesammelten Daten Bi xêra vê projeyê em dikarin modeleka zelal çêkin heta pispor û her kesên din bixwazin bibînin. Bajarê dîrokî ji bo pisporên wek lêkolêr û avahîsaz berdest e eger bi demê yan erdhejek beşek bajêr wêran bike jî.